Dîrok siyê tebaxa 2014 ne ku di bîra civaka Êzidî de wekî fermana 74an tê naskirin derbas dibe. 12 sal li ser komkujiya Şengalê ku ji aliyê rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê ve hatibû kirin derbas dibin. Lê ta niha bi dehan malbat ji termê zarokê xwe ku li ku derê û li kîjan gorî ne bêxeber in. Ez behsa zarokekî bênav dikim ku li ser gora wî bi kesê firmanê hatiye nivîsandin û li diyarê felekê yê gundê Otilca yê girêdayî Tirbispiyê ku ji aliyê xelkê gund ve hatiye sipartin dikim. Ev zarok û bi dehan zarokê wek wî ku bûne qurbaniyên vê komkujiyê, ne nav, ne dîroka rojbûna wî û ne xwediyê wî diyar in ku karibin lê xwedî derkevin. Lê apê Faris dibêje, Rast e li ser gora wî bêkes hatiye nivîsandin lê di rastiyê de tevahiya civaka Êzidî, bi taybetî xelkên gund, lê xwedî derketin û her çarşem wekî tevahiya miriyan serdana gora wî tê kirin. Faris Şemo ji Rojava TV re behsa çîroka wergirtina bêkesê fermana 74an dike. Ê ji ber fermana a sisê meha heşt 2014 filitî ev sê cenaze ji me re anîn ji kampa Newroz bi me re ştexilîn têkiliyê me wan bi hev re hebûn komîteke Xomelbêdê çêkiribû bi me re ştexilîn got va sê cenazê me hene em ê bişîne cem we ji bo nav di nav goristanê Êzîdiya de goristanê xwe diyarê felekê hûn veşêrin me got serçava. Bê kes yanî yanî xwedî jê xwedî jê re nebûn û em nizanin kurê kê ye û navê wî çi ye. Ê mecbûr navkî lêkin hema bê kes bes wela elhemdulillah ji Xwedê kesê wî derketin êzîdî hemilê bûne xwedî. Xwedî ev her sê çar gund li ser gihane hav û lê bûne xwedî wiha camêrkî hat berî jî me got camêrkî ji Almanya hat ser hesabê xwe ev tirba wî jî çêkir û Navê wî Besamê Hino bû mayê qinciya camê ra winda neke. Ti kesê ji me got em tiştkî jê zanibin wellahî em nizanin. Bes em zanin ev her sê şingalî bûn û ilm dane me û me tirb kolan û anîne vê dê û me bi cih kirin xêra navê Xwedê û em nizanin hêdî rabûn me bi cih kirin. Heta niha jî em nizanin kî ne û me deng jî ji wan re şand. Û em ji ber wan me baz da. Ji dîroka vê komkujiyê ve hîna birîna xelkê Şingalê zuha nebûye. Çimkî di vê komkujiyê de bi hezaran jin kole bûne û bi sedan jiyana xwe ji dest dane û bi dehan jî birîndar bûne.